Hunermend Keder Salih stranek nû li ser zimanê Kurdî bi şêweyê vîdeo klîp belav kiriye. Strana hunermend Keder Salih li ser zimanê Kurdî û tîpên wê û şêweyê fêrbûna ziman derxistiye û li ser rengekî cuda di nava gotina strana xwe de kar kiriye ku bêhtir ji bo zarokan û handana wan ji fêrbûna zimanê Kurdî re kar kiriye. Stran ji gotin û awaz û tomarkirina wî ne û keça wî Yara jî beşdarî di gotina stranê de kiriye. Hunermend Keder Salih ji bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê ye û bi rengekî akademî muzîk xwendiye ku derçûyê Peymangeha Bilind ya Muzîkê li parêzgeha Himsa Sûriyê ye. Ev demeke dirêj e karê hunerî dike û niha jî neşteciyê welatê Holanda ye. Zimanê me Kurdî ye, em jî Kurdistanî ne. Zimanê me Kurdî ye, em jî Kurdistanî ne. Zimanê dayikê ye, em jê gelek hez dikin. Zimanê bavkê me ye, em jê gelek hez dikin. Goranî.